Li xaniyekî nîvwêran a di nav muzexaneya Kobanî de, ev jina der bi der a ji Reqayê, bêşîga neviya xwe dihejîne da ku wê dixewke. Di demên borî de wê li gel cîranên xwe rûdinişt û guftûgo dikirin. Lê îro ew bi heşt endamên malbata xwe re di cihekî tije di mûşk û mar de bi jiyaneke zehmet, bê av, bê alîkarî dijî. Vê derê li vê mithefê, mithefe xirabe ye welin. Gî derê xirabe ne. Di mûşke tê de hene, mar tê de hene. Ekterî em bê qumbila tê de hene cî demirkirî. Av me tune, kerebe tune. Weda virî xerab e, weda xwe çê. Li vê muzexaneya ku ji bermahiyên şerê li dijî DAIŞ'ê maye, 60 malbatên der bi der ji Reqa, Girê Spî û sê malên ji ber avên Sûrî dijîn. Derbederên li vir diyar dikin ku wan hewl da ji ber zehmetiya jiyanê li vir bar bikin û biçin xaniyên baş ên di nava bajêr de. Lê buhayê kirî hîşt ku ew ji biryara xwe vegerin. Wilo bo hukmê me tune. Hukmê me tune û kolî min ê bi emrê yoşliye em nikon her kîloyan bigirin meselê hukmê min û peran û ez herim hewşan 1000 dolar û 10,000 dolar bigirim tune. Mala min reqê hebû, mala min gî dizîn. Tiştekî min nehiştin. Û du zorî min sê zorî min hene em min nikirin nêv mar û mişkon e, dûşk hene, kelmêş hene, êvar hê xidrê em ron nakevin. Mayîna van derbederan li vir di bin van xeteriyan de. Li gorî vî derbederî ji gundewarê Girê Spî tenê rewşeke demkî ye. Ew xewna vegera li warên xwe dibînin. Lê rastiyeke tal wan neçar dike ku ji nû ve li ser vê gavê bifikirin. Îro ew daxwaza vegereke ewle ku rûmeta wan biparêze û mafên wan ên ji ber dizî û talankirina mal û milkên wan ji wan re bên vegerandin. Vegeriyan, em vegeriyan gundê xwe ku me got belkî em binên ku gundê me silametî em vegerin. Em çûn rib saetekî 20 deqan lê neman û serî me kom bû. Serî me kom bû dora em qewitandin. Em qeleandin. Ne neqlek û ne didu û ne sisê. Em qeleandin. Got bi rê kevin nehewcî ku em makînê ji dest we bigirin ya makînê we bişkînin. Bi qehrî, bi zor, bi zilm. Em robûn rivyan hatin. Em nolekî demekî mesela munezemakê tiştekî ku em jê em jî bibînin miletî me gî bibîne. Me ev daxwaz û êşên van derbederan gihande rêveberiya bajarê Kobanî yê bi ser hikûmeta demkî ve. Wan tekez kirin ku komîteyeke vegerê hatiye amadekirin û hejmartina malbatan tên kirin. Her wiha soz dan ku dê ji bo baştirkirina rewşa wan bixebitin û bi riya birêvebirina rêxistinan alîkariyan ji wan re pêşkêş bikin. Me niha şûn van munezematan berê wan bidine wê derkê wê herne mithefê ye. Binêr her malekê qandî ku çi mustelzemat bi wan re gerek e. Ê didiyan kertê tenduristî. Em ê binêrin çi mal in, bi wan re qut kine, binin çi bi wan gerek be ji vir îdaret siha ji wan re. Û ê sisiyan ew ê dermên, derman mubîdat heşeriyê jê re dibêjin. Çalakvan dibêjin, dosyaya derbiderên Girê Spî û Reqayê hîn jî li benda çareseriyên bingehî ne. Hejmartina malbatan bes nîne. Dive garantiyên rastî ji bo vegera wan a ewle û vegerandina milk û malên wan hebin, da ku dawî li jiyana derbederiyê were û ew bi rûmet li warên xwe bijîn. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.